Türkiye ji bu Filistinê çalakiyên piştgiriyê têne kirine. Yek ji wan ji li Enqereyê ji aliyê saziyên sivîl ve hata organize kirine. Waqfa Sefa û Verenelê konferansa Filîstin û Xezeyê li darxistin. Ji yekîtiya alîmên navneteweyî, 8 alîmên navdar jî beşdarê vê civînê bûn. Zilm û êrişên İsraîlê li ser Filîstinê dewam dikin. Li gelek bajarên Tirkiyeyê li dijî vê zilmê çalakî tên kirin. Yek ji wan jî li Enqereyê ji alîkê Waqfa Sefa û Komeleya Verenelê ve hat li derxistin. Mijara konferansê jî konferansa Filîstin û Gazeyê bû. Li Tirkiyeyê ji bo dîsa hişyarbûn û hevkarî çê bibe, ji bo ciwanên me xwedî li doza Filîstinê derkevin, mehey zanayên Yekîtiya Alîmên Navneteweyî dawetê Enqereyê kirin. Serokê giştî yê Waqfa Sefayê Mehmet Kalkan got, em doza Filîstinê wek mücadeleya heq û batilê dibînin. Ji bo em li hemberî doza batil bisekinin, em daweya Qudsê wek meseleya îmanê dibînin, wek mücadeleya heq û batil dibînin. Em li ba heqin, Filîstin û Mescida Eqsa heqin, İsraîl û Siyonîzm batilin. Her wa Kalkan dewam kir û got ji destekê çi tê bila bi wî awayî piştgiriyê bide gelê Filîstinê. Hin kes dikarin alîkariyê bidin, hin kes jî dikarin li ser mecrayên sanal berhemên İsraîlê boykot bikin. Hinek jî dikarin peyamên şermezarkirinê parve bikin. Kîjan xebat dibe bila bibe, ev hemû xebat jî piştgiriyê didin doza Filîstinê. Konferans li salona mizgefta Melîke Xatunê hat kirin û gelek zanayên Yekîtiya Alîmên Navnetewî beşdar bûn. Konferansê bi sinevîzyon û bi xwendina Qur'anê dest pê kir. Serokê Yekîtiya Alîmên Filîstinê Diktor Nawaf Tekrûrî got, rola ümmetê pirgiring e û hêviya me ji gelê Tirkiyeyê. Ev qetliam bi çekên Rojava û Amerîkayê tên kirin. Lê em dizanin ku wê ev berxwedan muweffaq bibe. Ev rola ümmetê gelekî mühîm e. Ji Tirkiye û TRT Kurdiyê hêviya me mezin e. Hûn Kurd neviyên Selahaddînê Eyyûbî ne. Em ji we hêvî dikin ku li qadan dengê xwe bilind bikin. Em ji we Selahaddînên nû hêvî dikin. Ji xwişk û birehên xwe yên Tirk ji hêviyên me mezinin. Ji bo vê ümmetê hêviya me ew e ku Abdulhamîd û Nûreddînên nû derkevin.